Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me min seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Mehmed me aleyhî selat û selam û li ser malbata wî hêja û havan û girê wî xebatkar bê û ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 23 meha Kanûnê ji sala 2016 roja Înê Piştî nimêja eşayê saet li 7:10 deqa ji hefta borê çarêkek li gundê Qerepêçê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa ha dixwînin ji Riyadussalihînê gelê xwişk û biraya. Ew Riyadussalihîn kitêbeke hedîsê ye. Hemî ji hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam in. Îmamê Newewî ev hedîs ji kitabê hedîsê civandiye, ji me re amade kiriye, hazir kiriye, Xwedê jê razî bê. Em ê îro dersekê di derheqê tewbeyê de, ka Pêxember aleyhîsselatu wesselam di behsa tewbê de çi gotiye, em ê wê bêjin. Tewbe bi mana poşmanî ye, vegera ji guneha ye. Di derheqê tewbê de beriya ku em ayet û hedîsinan bibêjin ka ewil tewbe çi ye, derheqê tewbê de Îslamê çi gotiye em wê bêjin. Tewba ji guneha wacib e. Yanî ferz e çi gunehê ku însan bike ferz e ku jê tewbe bike, poşman bibe û jê vegere. Deyîdî şertê tewbê jî hene. Yanî heya ku tewba şexsekî Were qebûlkirin, toba wî qebûl bibe, hinek şertê wê hene. De heger ew guneh şexsekî, însanekî di navbera xwe û Xwedê Xuda de gunehek kiribe, di navbera wî û Xwedê de be, heq û hiqûqê însana û ademiya pê ve tune be, sê şertê wê hene. Şertê tewbê sê ne. Yekî gunehek kiriye. Tiştekî ku Xwedê heram kiriye, hîç eraq ve xwariye, faîz ve xwariye. Yanî hiqûqekî ku di navbera wî û Xwedê de bê, şertê wê sê ne heya ku tewbe bike. Yek jê ewil xwe ji wî gunehî lazim e xwe dûr bike, destê xwe jê bikişêne, xwe ji wî gunehî qut bike. Dev ji wî gunehî biqerê ewil. Destê xwe jê bişwê. A di dua Poşman bibe li ser kirina wî, yanî ji wê kirina wî bê poşmaniyekê di dilê xwe de bê xwezî min nekiribane. Nebê wala min qencê xweş kir. Ew bê min qencê xweş kir nabê. Lazim e ji wî gunê xwe poşman bibê. Şertê siya lazim e di dilê xwe de qerarê bide ku bê ez nema li vî gunehî divegerim, ti carî ez vî gunehî nema dikim. Naxwe. De niha ez nema dikim lê wela siba du siba rojeke dinê bi dest min bikeve ez ê dîsa bikim wilo nîne. Gere têxe dilê xwe de esihî ez nema ez vî gunhî ez dikim. Naxwe şertek ji va şerta ku ne li cih bê toba wî qebûl nabê. De heger ev guneh di navbera wî û şexsekî de be yanî heq û hiqûqê însana be, xwe bi heqê ademî û însana ve bigire, hingî şertê wê çar in. Ji xwe ve her sêkê ewil got me gotin, ewil xwe ji wî gunehî bikişêne, destê xwe jê derxê. Dev ji wî gunehî biqerê. Û li kirina wî gunehî poşman bibe û bêje ez nema dikim, şertê çar e xwe pê bidê efûkirin. Heqê wî lê hebe, heqê wî lê vegerêne. Heger malê wî jê standibê, tiştekî wî jê standibê, herê malê wî, perê wî bê çi ye lê vegerêne. Lê heger bêbextî, îftîra lê kiribin, herê xwe pê bidê efûkirin, bê min efû bika. Xeybeta wî kiribê, seba wî kiribê, bê wela hal û mesele min seba te kiribû, min efû bika. Naxwe Got neçe heqê wî teslîmî wî neke, malê wî nediyê da, xwe pê nedê helal kirin. Ew çiqa tobe bike jî toba wî qebûl nabe. Û wacib e. Got mo ji hemî guneha tobe bikê. Naxwe ji hineka tobe bikê ji hineka tobe nakê. Bê ji filan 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 gunîm ez poşman im. Lê ji bayê dinê ez ne poşman im. Ê bê ji kîjanê poşman biba gunehê wa efû dibê ê dinê ser dimêne. Naxwe Tewba wacib e, ferz e ku em ji xwe re tewbe bikin, poşman bibin. Însan bê xeta nabe. Yanî tu bike neke însan wê guneh nabike. Yê ku guneha nakin ji însana pêxember tenê guneha nakin û melayket guneha nakin. Evana masûm in. Ji xeynî melayketa, ji xwe wana melayket in û ji xeynî pêxembera ti însanekî bê xeta, bê guneh nîne. Her însan dibe ku xeta bike. Lê belê lazim e em di wê xeta xwe de dewam nekin. Em tobe bikin û poşman bibin, em vegerin. Bavê me ya Adem jî ma xetakek nekiribû. Xwe tane jê re gotibû, Di cennetê de hemî taam ji we re serbest in, lê ha nêzîkî vê darê nebin. Bavê me ya Adem jî xetakek kir, lê pey re poşman bû ji xeta xwe vegeriya, xwe tane wî efû kir. Şeytan jî xetakek kir, bêemriya Xwedê kir, lê ew li xeta xwe de îsrar û înat kir. Loma ne bû şeytan û Xwe Teala ya bavê me yê Adem qebûl kir. Deka êdî ewil çend ayeta em bênin derheqê ka Xwe Teala çi gotiye derheqê tewbê de. Xwe Teala dibêje we tûbû îlallahi cemî'en eyyuhel mu'mînûn. Gelî bawermenda hemû tewbeyî bal Xwedê ve bikin leallekum tuflîhûn muheqeq hûn ê xilas bibin, hûn ê îflah bibin. Yanî xilasiya we di tewbê de ye. Xwe Teala rêya xilasiyê şanî me dike. We tûbû îlellahî. Vegerine bal Xwedê ve. Tewbeyî bal Xwedê ve bikin. Hûn hemî cemî'en eyyuhel mu'mînûn gelî bawermenda leallekum tuflîhûn da hûn îflah bibin. Xwe Teala li vê dê emir dike dibê tewbe bikin. Yanî te guneh kir, ji xwe ger em guneha nekir, ha wextê ku me kir jî êdî Xwe Teala dibê çi? Divê tobe bikin. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala ev sûretê Nûr bû ayeta 31. Di ayeteke dî de Ve en istagfiru rabbekum sümme tubu ileyhi. Sûretê Hûd ayeta sisiya Talaba efwa gunehê xwe ji Xwedê bikin û pey re tewbeyê bal Xweda ve bikin. Efûl îstixfar, îstixfara bikin yanî talaba efwa gunehê xwe be ya Rebî gunehê min efû bike û tewbe bikin yanî poşman bibin ji gunehê xwe we kirî. Ayeteke dî Sûretê Tehrîm ayeta heşta Ya eyyuhellezîne amenû Ey ehlê îmanê Tûbû îlellâhi tewbeten nesûhen, Divê tewbeyî bal Xwedê ve bikin bi tewbeke nesûh, yeke rast, yeke xalis. Tewba nesûh kîjan e? Ku ev her şertê ku me gotin ku li cih bin. Heger ku di navbera wî û Xwedê de bê, me got şertê wê sê ne. Heger hiqûqê ademiya û însana bê, me got şertê wê çar in. Ha ku ev şert li cih bin, tewba sê ne. Lê îca ayet derheqê tobê de zaf in, lê belê ev her sêk me gotin bes e. Ka êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam çi gotiye di derheqê tobê de? Ebû Hureyre dibêje, Xwedê jê razî bê, min ji Pêxember aleyhîsselatu weselam bihîstiye dibê, Wellahî ez rojê heftê carî zêdetir ez îstixfara xwe tênim û ez tobeyê bal Xwedê ve dikim. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam me got pêxember bê guneh in jî. Pêxemberê me dibê ji heftê rojê heftê carî zêdetir ez îstixfara xwe tênim, ez talaba efa gunehên xwe dikim, ez dibê estagfîrullah, estagfîrullah we etûbû îleyh, ez tobeyê bal Xwedê ve bikim. Di hedîseke dinê de dibêje, Ey însanno! Tewbeyê bal Xwedê ve bikin û efwa gunehê xwe ji Xwedê bixwazin. Muheqeq di rojê de sed carî ez tewbeyê bal Xwedê ve dikim. Ez tewbe dikim. Ê piştî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê rojê sed carî ez tewbe dikim û bê guneh e jî êdî ê weke me êdî lazim e hay hay êdî em tewbe bikin. Heger ew wî rojê sed carî tewbe kiribê lazim em rojê hezar carî tewbe bikin. Dîsa di derheqê tewbê de Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîseke xwe de wiha kerem dike ji me re. Dibê keyfa Xuda hengî wisa ji toba ebdê wî re tê, yanî wextê ku ebdek tobe bike, poşman bibe, wisa Xuda keyfxweş dibe, wisa keyfxweş dibe, wilo keyfa wî tê. Keyfa wî ji a vî însanî bêhtir kîjan? Yekî gol çolekê bê, li ser heywana wî, heger hespa wî, deveha wî bê çi ya? Xwarina wî, ava wî, cilê wî, îhtiyacî û lazimatî wî bê çi na? Barê wî li ser pişta heywanê ya û li erdeka çoleke virt û vala, zup û ziwa ew heywana xwe winda kiribê. Û piştra bêhêvî bûbê. Hêviya xwe ji wê heywanê qut kir. Bê wela heywana min çû nema tê. Û ew jî bi xemgînî herê binê darekê rûnê ji xwe re xwe gêr kiriye di bin seha wê de û ji xwe hêviyê xwe jî ji wê heywanê qut kirine. Di kêlîkê de wilo yî xafil e ha mêzan ku heywana wî li ber serî wî hazir e. Heywana wî ya hatî û ev însan jî ji keyfa ji eşqa bi hevsarê heywana xwe digirê û ji eşqa dibê ya dibê ya Rabbî tu ebdê min î ez Rabbê te me. Yanî hengî ji keyfa dixelitê yanî ji dêla ku bê tu Rabbê min î ez ebdê te me dibê tu ebdê min î ez Rabbê te me yanî ji keyfa re. Yanî ji eşqa, ji keyfa xwe winda kiriya gotinê xwe ters dibêje. Ji dêla ku bê ya Rabbî ez ebdê te me, tu Rabbê min î, dibê tu tu ebdê min î, ez Rabbê te me. Mesela ev însan bê çiqasî keyfxweş dibe bi dîtina heywana xwe re. Ku heywana wî hat ber serê wî sekinî û ava wî, xwarina wî, her tiştê wî li serê bû. Xwedê Teala bêhtir kêfxweş dibe. Gava em însan, em ebdê wî, em tobe bikin, em be ya Rabbî me li bwara te me guneh kiriya, me xeta kirina, me efû bike, em me tobe ye, me poşman e, kêfa Xwedê Teala zehf tê. Zehf Xwedê Teala kêfxweş dibe. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Xwedê Teala deriyê rehma xwe bi şevê diveke, destê xwe î rehmê dirêj dike bi şev ji bo ku ê bi ro ê ku bi ro guneh kirine bi şevê ji xwe re tobe bike. Û bi rojî Xwedê Teala destê xwe tobê dirêjî me dike ji bo ku ê bi şevê ji xwe re bi ro tobe bikin. Yanî mana vê çi ye? Bi şev û bi ro deriyê tobê ji me re vekiriye. Bi şev û bi ro. Di hedîseke dî de dibêjê hê go roj ji alî roava yanî niha rohilat dera go roj jê derdikeve û roava. Êdî nêzî qiyametê wê roj ji roava ve wê derkeve. Hê go roj ji roava ve derneketiye tobe qebûl dibin. Yanî heya hingî tobe qebûl in. Go êdî roj ji roava derket tobe nema qebûl dibe. Yanî maneya wê çi ye? Heya qiyametê deriyê tobê vekiriye. Di hedîseke din ê de jî dibêje, Xwedê Teala tewba ebdê xwe qebûl dike hê bi şertê ku rih nehatibê qirikê. Yanî di ber mirinê de jî ku tewbe bike Xwedê Teala tewba wî efû dike. Ji va ummetê berê ne newlo bû. Va ummetê berê ku ketmana ber mirinê de tobe kiribane Xwedê Teala toba wan qebûl nedikir. Lê ser xatirê Pêxember aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala vê îkramê vê qenciyê bi me re kiriya. Ku bikeve ber mirinê de jî ku tobe bike Xwedê Teala toba wî qebûl dike. Yanî mana vê ne ev e naxwe bila însanek nebêje ê de naxwazê niha guneha kim, ez mêj nakim, ez rojî nagirim, ez ê heramiya bikim, ez ê guneha kim, pîrek wê bêje ez xwe nanuximênim, bila serê min î vekirî bê, cilê min vekirî bin, de gava ez îxtiyar bûm, ez pîr bûm li ber mirinê ez ê ji xwe re tobe kim. Ê ka tu zanê tê gihê wê rojê tu nagihê wê rojê. Tu zanê ku tê kevê ber doşeka mirinê de belkî tu ji nişka ve Rojê ceyran te girt, heya te ji te nîne tu mirî. Ya di erebekê de ereba te qeza kir teqla avêt ji xwe heya te ji te nîne tu mirî. Ya tu li ser xwarina xwe yî û lipek birinc savar xwarin qurtek av kete boriya te yî nefesê de û tu mirî. Ma tu zanê tê mênê heta hingî. Ev wilo nîne. Lazim e her kêlîk em ê ji mirinê re hazir bin, em tobe bikin ji xwe re. Belê. Di derheqê tobê de hedîs zaf in. Lê belê hedîseke din jî em ê bêjin. Dibê rojekê pîrekek hate ba Pêxember aleyhîsselatu weselam. Wê pîrekê zina kiribû û bi hemle bû. Hemlê wê ji zinayê hebû. Got ya Resulullah got min gunehek kiriye cezayê min bê çi ye cezayê min bide min. Li gorî îslamê însanê ku zinayê bikin çi zilam çi pîrek heger nezewcandî bin yanî zewac nedîtibin û zina kiribe heqê wan sed dar e. Wê sed şim wê li wan bikevin. Çi zilam çi pîrek. Lê heger zewcandî bin û zinayê bikin hingî li gorî îslamê cezayê wan kuştin e. Pîrek jî dibe ya Resûla dibê wela min zina kiriya bê cezayê min çi ye cezayê min bide min. Pêxember aleyhisselatu vesselam gazî xweyê wê kir got qenciyê li vê pîrekê bikin kengê hemla xwe danî wê bêne cem min. Maluma ana em wê bikujin ceza bidinê de ê hemla wê zaroka wê bê guneh e gunehê zaroka wê nîne. Dibê xweyê wê wilo kir pîrek anîn û piştî ku ew pîrek hate ricmandin, hate kuştin, Pêxember aleyhisselatu vesselam êdî li serê li mêj kir, mêja cenaze lê kir. Hezretî Umer jê re got, Ya Resulullah, got çawa tu li ser vê pîreka zinakar tu li mêj dikê? Ê zina kiriye. Pêxember aleyhisselatu vesselam got, got vê pîrekê tewbeke wilo kiriye, Tewbeke wilo bi saxlemî, tewbeke wilo xalis ji bo Xwedê tewbe kiriya. Heger tewba wê pîrekê li heftê kesê ehlê vî bajarî werê belakirin wê têra wa bike. Yanî tewbeke wil qasî samîmî kiriya. Hatiya ma ji vê çêtir heye ku werê nefsa xwe teslîmî Xwedê bike bê wela min guneh kiriya û ka cezayê min bide min. Yanî evê pîrekê her çiqa xetakek jî kiribû. Piştî ku tewbe kir mane wê çi ye tamam cezayê xwe li got yanî got vê pîrekê nehatana xwe eşkere nekiribana xeta xwe sûcê xwe îtîraf nekiribana û di navbera xwe Xwedê de tewbe kiribana ji xwe Xwedê dîsa gunehê wê efû dikir. Yanî ne hewce bû hatana gotibana. Bila xwe eşkere nekiribana. Yanî yekî gunehek kir bila xwe eşkere neke. Xeta kir çi guneh kir bê bila bikê. Bila di navbera xwe Xwedê de bila tobe bikê. Ne lazim e ji xelkê re bêje wela min filan guneh kiriya. Lê piştî hat ji mehkema Îslamê re got, ji dewleta Îslamê re got wela min filan guneh kiriya. Cezayê eleqvexwarinê çi ya? Li gorî Îslamê yekî ku Iraqê vexwe wê heştê dar lê bike. Wextê ku vexwar bê bi dizî vexwariye û di navbera xwe Xwedê de tobe kir, Ji xwe xwe tane gunehî wî ebûd kir. Lê hat îdî xwe eşkere kir. Yan şahida li serê şahideyî da, got wela filan kes araq vexwariye, êdî hingî ew tobe bike jî temam xwe teala gunehî wî efû dike, lê lazim e cezayê xwe yê dinyayê heştê darê xwe lazim e lê bikeve. Erê cezayê zinayê jî eynî wilo ye. Yekî zina kir, Bila di navbera xwe Xwedê de tewbe bike, Xwe Teala înşallah ji gunehê wî efû bike. Ev şertê tewbê her her sê şertê tewbê lazim e li cih bin. Wê Xwe Teala gunehê wî efû bike û ne hewcê ji xelkê re bêje. Tewbe jî eynî weka însanek wextê ku cilê wî bilewtin, laşê wî bilewtê, Bedena wî bilewtê, wê herê çi bikê cilê xwe bişivê. Naxwe eynî guneh jî wilo ye. Çiqa însan guneh kir, qelbê wî, manewiyeta wî bi guneha qirêj jî dibe, qirêjeke manewî. Lazim e tobe bike, xwe ji wê qirêja guneha xwe bişivê. Êdî hinek însan hene, ya ew dibê ez tobe nakim, ê ji xwe ez tobe bikim, ez ê dîsa guneha kim. Ê naxwe ez niha tobe nakim. Ê naxwe em ê jê re bêjin. Ê naxwe ana cilê te herimîn cilê xwe neşew. Ê ji xwe te ana bişwê du roj şûnde sê roj şûnde dîsa cilê tê bilewtin. Ê naxwe tê dayim bi cilê genî bê. Ya heya ji miho werê miho cilê xwe nalewtênê nakê nav hariyê de. Nahêlê bilewtê. Lê çare tu bikê nekê wê dîsa bilewtê. Ê gava lewitî tê çi bikê? Tê herê bişwê. Û lazim e şeytan di vir de jî me nexapênê. Ne ku bê wela de xwe teala rehma wî zaf e toba wî heye. Tobê qebûl dike, efwa Xwedê zahf e, dena xwe guneha bika, wê Xwedê te efû bike. Ev jî çênabê. Bê hîlê jî çênabê. Ê naxwe bila yek bêje, yaw de ji xwe ava germ zahf e, sabûn zahf e, ez ê xwe ez ê xwe bi qestî nav heriyê, nav çopê, nav qirêjê xim, de ji xwe li malê ava germ heye ez ê xwe bişom. Ê ma welê çêdibê? Ma êdî ji bo ku ava we heye, sabûna we heye, êdî tê dayim tê bi qestî xwe bilewtêne weke zarokan. Heya ji me tê em ê xwe bihemênin, em ê xwe muhafaza bikin, ê te ku jinê çarî, tu lewitî, laşê te xwêdan da, tu qirêjî bûyî, bêhn te hat, cilê te herimî, êdî tê çi bikî? Tê herê xwe bişivî. Tobe jî eynî wilo ye. Û tobe ne ixtiyara tenê ya. Pirê însanan dibêjin ya deka bila ez ixtiyar bibim, ez ê herime hecê û ez bila ez emeklî bibim, ez ê hê li jin û li mêjê xwe bikim, ez ê xwe binuxmênim. Ez ê herime hecê jî. Ê ka tu zanê tê gihê hecê tu nagihê hecê. Tu zanê tê gihê ixtiyariyê tu nagihê. Belkî niha tu bimirê. Naxwe lazim e her kêlîk em tobe bikin û em ê ji minê re hazir bin. Belê. Di derheqê tewbê de bi rastî hedîs zehf in. Hedîseke zehf dûvdirêj jî heye. Îdî ew ya bila bimîne em nikarin wê bêjin zehf dûvdirêj e maşallah. Hedîsa Kabê kurê Malik ew ya û gelek ders û îbret jî tê de hene. Lê belê em xweşbîn in yeke dî jî heye. Em wê jî bêjin û bes e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje eger ku zarwê Adem re niwaleke tije zêr hebe wê bixwaze ku du niwalê wî hebin. Yanî niwalek, çemek tije zêr jê re hebe nabe yaw ka besî min a zêdeyê jî nêbê xwezî du niwalê min e zêr hebe. Û devê wî tije nekî li a yanî devê wî ne bi axê tije bibe bi ti tiştî devê wî tije nabe. Yanî mane wê heya bimrê û xwelî ya tirbê bikeve nav devê wî de devê wî têr bibe naxwe devê wî ji mal têr nabe. Û ê ku bi samîmî tobe bike jî Xwe Teala toba wî qebûl dibê qebûl dike. Navekî Xwe Teala Et-Tewwab yanî tewba tobekar e Qebûl dike. Xefûr, yanî gunehê wan efû dike. Gunehê însanekî bi qasî tilopê baranê jî bin û bi qasî pelê dara jî bin û bi qasî qûma ber behra û çema jî bin û bi qasî li pê teyrokî û berfê ku hatine jî û bi qasî hêjmara nefesê însana ku dayo standî gunehê wî wil qasî jî hebin gava bi qelbekî samîmî tewbe bike Bê ya Rebî ez poşman im xwezî min nekiribana û ez nema dikim Xwe Teala gunehê wî hemî efû dike. Yanî bila şeytan min ho nexapêne o wela gunehê te zehf in îdî Xwedê nema te efû dike ê naxwe dewam bike guneha ha cana şeytan hûn min ho dixapêne. Wela ji xwe ez di nav guneha de noq bûma payî ez vegerim jî ez ê bi çi rûyî ez ê vegerime ber Xwedê ez ê bê ya Rebî min efû bike wela Xwedê nema min efû dike. Ne wilo ye. Gava samîmî bê te hezar carî jî Te guneh kiribê, bi samîmî tewbe bika, wê Xwedê te efû bike. Dîsa bi qestî toba xwe xira neka, lê ji neçarî lingê te şemitî dîsa te xeta kir, dîsa tewbe bika. Dîsa te lingê te şemitî bê hemdî te, dîsa tewbe bika. Wê Xwe Teala dîsa guneha înşallah efû bike. Lê ne ku mana yanî îdî bi qestî. Te ka zê niha guneha kim, lê ji xwe siba zê dîsa tewbe kim. Ha û bi wê hîlê çênabî. Xweda nayê xapandin. Êdî Xwe Teala tewbeke nesûh ji me hemû re bike nesîb înşallah Teala beriya mirinê jî û bi îman me bêne huzûra xwe. Amîn. Wa axiru de'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn herî ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.